Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedun ve ala alihi ve sahbihi ve ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Rabbi şrah li emri ve yessir li sadri. Guhdarên hêja carekî dî ji we re dibêjim bi xêr û xweşî bimênin. Bi aramî, bi aşîtî, bi silametî, bi dilxweşî, bi dilgeşîtî bimîn înşellah. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we her tişt, her tişt li gorî dilê we bî, her tişt li gorî dilê we bî. Dilê we tim û tim xweş bî, hinavê we germ bî, devê we li ken bî, berîkê we tişi pere bin înşellah. Vê hevayê Remezanê Ez destê xwe li ber Rebê xwe divekim, ez bi ya Rebî im. Tu Xwedayê min î, tu Rebê min î. Tu Xaliqê min î, tu Raziqê min î. Ez ebdekî te zeîf im, jar im, bêçar im. Ya Îlahê Rebbil Alemîn, Bi hewl û quwet û îrada xwe em nikarin tişkî bi destê xwe xin. Ma em kî ne? Were di hewara me de ya Rebî. Qedera me ne baş biguherê ne bi qedereke baş. Bêsiûdiya me Biqulibêne bi siûdê ya Rebî. Ya Rebî rihê me, xeyalê me, emelê me ji wehma, ji zanna xelas bike. Daqena ev ebdê te yî dertlî, bêçar. Bi merhemeta te şah bibî. Bi baskî te va perê min çê bibin bal te vez bifirim ya Rebî. Ya Rebî ji te va malûm a ez ji afirandinê te mênim ecêbmayî heyran im ya Rebî. Ya Rebî madem kî te emrî me kiriye bi dua Û te navê xwe jî kê daniya Mustecab ê go dua qebûl dikî. Ew duayê go te kirine nesîbê ma, ti tênî ser zimanê ma. Û em destê xwe li ber te divekin û tiştê dilê me de û di xeyala me de em dixwazin ti qebûl bikî, ti bidî me ya Rebî. Ya Rebî ji te ve malûm a. Tiştekî me tune ye. Ji lutfa û kerema xwe li me were rehmê, bi me biêşe ya Rebî. Bi kerema xwe bi me re bike ya Rebî. Kerema xwe re bi me re bike, gohê sirê çavê me ziwa bibin jî Ew pêxemberê ku hêstir çavê wî ziwa nebûna, tu me di riya wî de musexir bikî, tu riya wî li ber me xî. Ey ew Xwedayê ku eqil û fikir daye îbadê xwe, bi me ve bigiha were di hewara me de. Tiştê tu bikî, tu bixwazî encex tu bikî. Tiştê tu bikî, tu karî bikî ya Rebî. Tiştê te kir, Kesî bibî manih tune ya Rebî. Tiştê tu bikî jî kesî karibî bikî nîne ya Rebî. Ji hikmet û ji kirinê te aqil dimênine heyirî dî dimênine sekin ya Rebî. Beriya hemû tiştî tu ya Dawiya hemû tiştî jî tu ya, ya Rebî, ya Îlahê Rebbil Alemîn, te emrê xwe li ser me ferz kir, te emrê îbadetê bi me da zanîn, te riya Qenc û xerabiyê jî me da zanîn. Ti rexbeta me bi bal sicdê ve, bal tewandina bal xwe ve zêde bikî, ti zewka zikr û taetê. Tim û tim bidî ma tu ji me kêm nekî ya Rebî. Ey ew Xwedayê ku roja qiyametê bi hukm edalet dikî, ey Xwedayê ku her tiştê wî na bi hukm û edalet a. Ez li ku derê meyzênim tu min vegerênî bal xwe va. Berê min li ti devera nehêle ya Rebî. Ez dixwazim tim û tim berê min wecihê min bal te ve bî ya Rebî. Ez wilo evîndarîkê hez dikim Bi bal te ve ya Rebî evîndarî ke wilo go ava behre hemû li cem ya qurt bî. Evîndarî ke wilo go çiya hemû yek parî bin. Allahim ya Rebî ez Tîmsahekî birçî ma. Ez encex bi rehma te bi kerema te têr bixwim. Encex bi lutf û kerema te ez werime serê. Ne ava behra têra min dikin ne xwarina çiya. Lutfa te kerema te, lutf kerem, lutf û kerema te min têr dikî, çavê min têr dikî ya Rebî. Ya Îlahê Rebbil Alemîn ji te ve malûm a. Gelek însan ne ti tişt bûn, ne Ne zilam bûn jî ema bi lutf û kerema te bûne însan, bûne zilam. Ê got te wî ezîz kir, kesî wî kêm bikî tune ya, ê te wî kêm kir, kesî wî ezîz bikî tune ya Rabbî. Her tişt bi lutf û kerema te ya. Daketin jî bi hewaketin jî. Rezîltî jî wezîrtî jî hemû bi te ya Rabbî. Îlahe Rebbil Alemîn. Tu zikrê xwe ser zimanê me kêm nekî. Tu dilê me ji xwe xafil nekî. Tu Hiş û mijiyê me kêm nekî ya Rebî, tu hafîza me kêm nekî. Tu xwe bi me nedî jibîrkirin ya Rebî. Ya Rebî em dostaniya te dixwazin. Em evîndariya te dixwazin. Dost ba kî dibî dijmin bera bî dijmin ya Rebî. Teqeta me bi dijminatiya te nîne ya Rebî. Taqeta ma bi dijminatiya te nîne ya Rebî. Taqetiya ma, quweta ma, hêla ma bi dijminatiya te nîne ya Rebî. Tu evîndariya xwe, hêjêkirina xwe, dostaniya xwe li ser me bikî. Tu ebayê muhebetê, hêjêkirinê, dostaniyê li me bikî. Tu ebayê, ebayê Wedûd û Reûf ismê xwe yê Wedûd û Reûf û Rehman û Rehîm tu li me bikî ya Rebî. Tu vî dostê xwe yê feqîr î zelîl tu wî bişoyî, tu me teva bişoyî û tu me li dergahê xwe qebûl bikî ya Rebî. Ya Rebî Ev dilê ha ku bûye weke kevir, dilê ha ku hişk bûye, bi rehma xwe nerm bike ya Rebî. Teselî bidiyê, fedl û kerema xwe lê bike, wî bi rehm û kerema xwe vî dilê hay lewitî hişk, paqij ke û bi rehma xwe nerm bike ya Rebî. Bi lutf û kerema xwe me bigihêne xeyal û muradê me ya Rebî. Ya Rebî Tu hebî em ber ti kesê dî destê xwe navegirin ya Rebî. Em naçin ber ti dergahê dî ji dergahê te pê de ya Rebî. Em. Çi ji kê bixwazin eyb e ji me re ya Rebî. Belê, em xwe li ber kê bitewînin eyb e bi kêrî me nayê. Tewandina me ji te re layiqê me ye ya Rebî. Tu jî layiqê tewandinê ya. Tu jî layiqî ku em xwe ji te re bitewînin. Tu layiqî ku em bejna xwe ji te re bitewînin. Tu layiqî ku em Serê xwe ji te re deyne erdê em sicûd bikin ya Rebî. Belê. Ya Îlahê Rebbil Alemîn tu erda ma xêr û bereketê bikî. Tu erda ma muhtacî baranê nehêlî, tu axa me muhtacî baranê nehêlî. Bi rehm û kerema xwe tu baraneka dewamlî Baran baraneka hûr û kûr tu bi ser me de bibarînî. Baraneke bi xêr, bi hêdî û hûrehûr tu bi ser me de bibarînî. Got her damleke wê baranê Bi hezara rehmetê bikî bin zikê erdê. Zikê axa ma erda ma tişi bereket bika, ji fedl û kerema xwe tişi hebûn bika. Fedl û bereketa xwe li heywanê me jî bika, li guhanê wa jî bika, li çiyayê me, li rezê me, li deştê me, li zozanê me, li zeviyê me bike ya Rebî. Ma zarokê ma Deşt û çiyayê me, gemiyan û zozanê me biparêza ji şewatê, ji xerqa, ji helka, ji herdejîtiyê, ji mehteşîtiyê û ji lehiya, ji kulê afat û belayê ku em pê zanin, em pê nizanin, ê tê dîtin, ê nayê dîtin, ê em pê goman, ê em pê negoman, tu qadirê ser her tiştê ya Rebî. Tu va vî zerzarê vî ebdê xwe hay feqîr û heqîr tu qebûl bikî, tu wî li dergahê xwe qebûl bikî. Tu vî ebdê xwe feqîr Ebdilezîz tu diayê wî lê venegerênî ya Rebî. Ez va dia ji xwe re jî dikim, ji dora xwe re jî, ji gund û bajarê xwe re jî û ji temamê welatê xwe re û cemî ummeta Resûlê te Ekrem aleyhî selatû weselam, selat û selam bibarêne li ser, bi qasî peşkê baranê, bi qasî peşkê barana îsal hemûçikî, bi qasî ava behra, bi qasî pelê dara, selat û selam bibarêne li ser hebîbê xwe Muhammed aleyhî selatû weselam, li ser hevalê wî, ehlê wî, kesê wî, li ser zurriyeta wî û li ser cemî'ê sulahaa, ulemaa, şuhedaa. Û bi taybetî jî li ser va însanê ku vê bernama hat dişopênin, taqîb dikin, guhdarî dikin û parve dikin. Tu wa jî bikî şirîkê vê dua me ya Rebî. Amîn welhemdulillahî Rebbil alemîn. Amîn. Guhdarên hêja carkî dîtiranê jî di bernama sohbeta Remezanê de li hember we me. Piştî ev duayê ha nago me kirin, carkî cez bê erebî tu rehmet û bereketa vê Remezana hakî, tu cemî'ê duayê me qebûl bikî, ev duayê hay go me kirin, tu ji dergahê xwe qebûl bikî, tu me ji dergahê xwe red nekî, xêr û bereketa Remezanê tu li ser me bibarênî. Guhdarên hêja weke hûn dizanin tim em dibêjin Remezan heyveke wilo ya bi sala em behsa wê bikin xelas nabî, bi heyva jî xelas nabî. Belê. Heyveke wilo ya heyv û roj, heyv û roj û heta bi ewra, bi tava Hemû jî pêwîrdar in di vê heyvana de ji mu'minê ummeta Muhammed re. Belê. Temamê mewcûdata bi şev û bi ro ji bonî mu'mina di hereketê de ne. Ji ber wê havê Em dibêjin em dibêjin vê heyva hina bi îtaat û bi taat. Bi zikir, bi xwendinê derbas bikin. Heta hûn karibin êvarê xwe, şevê xwe bi dua derbas bikin, bi limêjê derbas bikin, bi qenciyê, bi xweşiyê. Guhdarên hêja malûma navik ji navê vê heyva Remezanê navê danê ye, heyva comerdiyê ye. Comerd bin, bidin. Xêra bidin, xêrata bidin, zekatê bidin. Yek ji ferziyetê vê heyva Remezanê jî dana fitra ye. Îca guhdarên hêja ez ê vê ji we re bêjim. Muslumanetî bi her hawî bi her hawî muslumanetî dînê edebê ya dînê terbiyê ya. Çi îbadeta ku heya ferzê wê hene, sunetê wê hene, erkanê wê hene, adabê wê hene. Adabê wê hene. Ji rojiyê re jî adabin hene. Adabê rojiyê çi ya? Mirov karibî zimanê xwe kesî re pev neçî, gotinê beredayî nebêjî, seba însana nekî, heta karibî bêdeng bimînî. Yek ji adabê rojê ev a, ya di dua fitara xwe mêrkê momin malê helal bikî. Malê helal, îlla helal, îlla helal. Yanî ez bawer im her kes ez dêhnê xwe didimê însanê ma merd in comerd in didin bes usûleke danê jî heye. Edeb û terbiyeke danê jî heye. Ez ê îşev Sûretê Beqera, Sûretê Beqer, ayeta Sehîfe 43, Sehîfe 43, ayeta 262 a di heqê danê de Xwedê Teala çi dibêjî, heqê edeb û terbiya danê de ez ê ser vê bisekinim. Edeb û terbiyeka sedeqa jî heye, edeb û terbiya xêra heye, edeb û terbiya dana zekatê heye, edeb û terbiya dana fitra heye. Guhdarên hêja, ewilî tişta ez li we tembêh bikim, ez ji we re bibêjim, we xêr kir, zekata xwe da, we fitrê xwe dan, li cem zarokê xwe bidin. Li cem zarokê xwe bidin. Li darî çavê wa bidin. Çima? Qena ew jî bielimin danê, ew jî bielimin comerdîtiyê. Yanî te çi qencî kir, zarokê te wê wê qenciyê ji te girin. Te çi xerabî kir, wê zarokê te jî elimina wê xerabiyê. Ji ber vê hawê çi dibêjin, mal Daristan a, zivistan a. Mal mektebe ya. Mal zanîngeh a. Zanîngeha edeb û terbiyê ya, mal zanîngeha bazirganiyê ya, mal zanîngeha çendê ya, mal zanîngeha olê ya, mal zanîngeha bîr û baweriyê ya. Mal a. Te li darî zarokê xwe, li cem zarokê xwe, te got law seba xelkê nekin ku niha gunehê xwe ji ma re neyênin, te li cem wan seb nekir. Hineke got seb kirin jî kê, te wan şiyar kir bi zimanekî xweş. Ew zarok jî kê wê tebîetê, sebê û ewê wê ji xwe bavêjin. Vêca bi giranî fitra, zekat, îsqat însan didî kê? Didî feqîra. Feqîra, miskîna, ê ku di dawa sulhê de mexdûr bûbin, di riya de mabin, ya jî însanekî ji bonî muellefetil-qulûb yanî tu wî bal musulmanetiyê ve tu musulmanetiyê pê xweş bikî. Tu musulmanetiyê pê xweş bikî. Tu temaya wîna bikişênî ser dînê îslamê yanî yekî em ê bêjin ne musluman a ema tu dixwazî musluman bibî, tu dixwazî dilê wî ser muslumaniyê germ bibî, tu fitra bidiyê, tu zekat bidiyê, tu îsqata bidiyê. Ew jî kê sinifik ji sinifê musteheqê ehlê zekatê ye. Ya ji yekî got nû musluman bûbî, ji bo muslumanetî qenc di dilê wî de, di xwîna wî de bê rûnandin. Yanî tê gotin muellefetil qulûb. Yanî tu qelbê wana bi îslamiyetê ve germ bikî. Îslamiyetê bi wa bidî şîrînkirin, ji bo wê wê tu zekatê bidî wa. Ew jî sinfek ji ê îslam ji ê musteheqê zekatê ne. Vêca halo Xwedê Teala dibêjî di sûretê Beqer de ayeta 262 de. Dibêjî Xweda Azze we Cella, Ellezîne yunfîqûne emwâlehum fî sebîlillâhi summa lâ yutebbi'ûne mâ enfeqû mennen we lâ ezen lehum ecruhum inda rabbihim we lâ xewfun aleyhim we lâ hum yehzenûn. Sedeqallâhul azîm. Ew însanê ku Malê xwe di riya Xwedê de dî. Şîrova ayetê dikim. Mana ayetê ji we re dibêjim. Ew însanê ku malê xwe di riya Xwedê de didî, piştî ku da jî kê wî malî li ser feqîra nakî minet û nadî rûyê wana, nadî rûyê wana, ji wî însanî re çi heya? Roja qiyametê Xêreke gelekî mezin heye û ji wa însana re roja qiyametê ne tirsa qiyametê heye û ne roja qiyametê jî mitala hene, hizn ji wa re nîne, mitala nakin. Nabêjin gelo ma em ê çi, em ê wê ê çi serê me, wê melaîke zincîra lingê me xin, wê me bine cehnemê, gelo wê çi kin, ew tir jî ji wa re çênabîn. Belê. Xwedê Teala halo dibêjî. Dibê Qewlun ma'rûfun we mexfîretun xeyrun min sedeqetin yetbe'ûha ezen wellâhu xenîyun helîm. Gotineke xweş, gotineke xweş û lêbihûrtinek, yanî tu însanekî qusûrê wî tu lê bibihûrî, çêtir e Ji wê xêra ku tu bikî, tu wê xêrê bikî îziyat û bitî minet, tu bikî minet tu bidî rûyê wî na. Ez dubare dikim. Sûretê Beqera ayeta 263ya, 262ya, 263ya sehîfe 43. Xwedê Teala dibêjî, Qewlun ma'rûfun, gotineke xweş, We mexfîretun lêbihûrtinek. Xeyrun çêtir e min sedeqetin ji xêrekê gotilyekî bikî û tu wê xêrê bidî rûyê wî na tu li rûyê wî xî û tu bikî îzyet jê re. Law mane min ez zekata xwe jî dime te de here filan îşî bike ez ê hevqa zekat dime te. Law qenciyê nas bike ez her sal fitrê xwe dime te. Ebû çi? Ew emelê te, xêra wê fitrê, wê zekatê hemû çi te bavê te berda. Yek ji adab û terbiya mêrkê mumin, mumin ev a çi xêrê bikî gere ji bîra bikî. Xêra go kir, qenciya go kir, xêrê qenciyê bi kê bikî gere nedî rûyê wî na. Gere nedî rûyê wî na. Wî pê neêşênî. Bi sebeb fitre û zekatê ku didiyê xizmetê pê nekî. Di biwara îşkî de, di biwara xebatkê de, di biwara gotinekê de, qasidîkê de mirov fitre û zekatê xwe bidî pikêr nayê. Gere dana fitre û zekatê ne li hember ti tiştî bî. Wellahî kitêb halo dibêjî, kitêbê fiqhê ê şerîetê. Dibê got zekatê bidî yekî, dibê aha ji te re ji min re dua bike. Dîs ew ew gotin jî bi kêr nayê. Ew gotin jî bi kêr nayê. A gotedayê jî. Ne lazim e tu tu bê ji te re zekata min, ji te re fitrê min, ji te re îsqata min. Ne lazim e tu vê jî bibêjî. Li mala xwe, di dilê xwe de niyeta xwe lê bêna, Ya Rebî min niyeta sed wereqa, 100,000 wereqa, mesela 10,000 wereqa pera zekata min ya jî kê sedeqa, teberruh, Yanî def'a qeza û bela ez didim filan kes. Ez didim. Zanî tê wê niyetê dilê xwe de bênî ama tu wilo nacimêrî û li darî xelkê dortyola midyadê de di navê a filan kes o ji te re zekata min hevqa pera. Ev navê vî tiştî riyakarîtî ya. Riyakarîtiya ji bo nî xelk a bêjî wela filan kesê hana ya mane min dît di sûkê de çiqa pere dane filan kes. Ev tiştê halo jî ne exlaqê misilmanan e, ne exlaqê merovantiyê jî, ne exlaqê merovantiyê jî. Dibê bike ji Xwedê re berde bi avê re. Bike ji Xwedê re berde bi avê re. Mezene yek ji exlaqê mominî ev e. Mêrkê mumin, musluman dewamlî dewamlî Xwedê li bîra wî ye. Xwedê li bîra wî ye. Însanekî ku qencî pê kir wê qencî ji bîra nake. Wê qencî ji bîra nake. Însanê mumin Însanê mumin ku însanekî xerabî pê kir ji bîra dike. Yanî tu qenciyê bi kê bikî ji bîra bike. Veca guhdarên hêja em ê werin ser ayetê. Dewama ayetê heye. Ayeta vê neqlê ayeta 240 284 a. Xwedê Teala dibêjî Ya eyyuhellezîne amenu Sûretê Beqer sehîfe 43 ayet çiqas bû? 264 Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenu La tubtilu sadaqatikum bil menni wel eza kellezî yunfiqu malehu ri'a nas ve la yu'minu billahi vel yevmil ahiri femeseluhu kemeseli sefwanin aleyhi turabun feasabehu vabilun feterekehu saldan la yekdiruna ala şey'in mimma kesebu vellahu la yehdil kavmel kafirin. Sadakallahul azîm. Ez ê na wêdarê nêja ez ê vê ayeta hana şerîf ji we re mane bikim. Ba li pêş bin, guhê xwe bidinê û li wê gorê exlaq û edeb û terbiya danê zanibin. Her tiştek, her tiştek adab û terbiyeke wê heye. Çûna tuwaletê jî adab û terbiyeke wê heye. Hatina gotibê mala xwe jî adab û terbiyeke wê heye. Mesela çûna tuwaletê çi adab û terbiya wê? Tê bi lingê çepê herî, tê di lingê xwe çikênî, tê hewza xwe ji peşkakî, di ser taharetê de xeber nadî, ti berê xwe nadî qublat, tê xwe qenc şoyî, Got, Tê xwe ziwa kî, got te xwe şûşt, te ziwa kir, tê dîsa destê xwe şoyî, got tu derketî jî kê, tê bê ya Rebî elhemdullah te ez ji bin vî barê hana xelas kirim, te barê min sivik kir. Mesela yanî adab û terbiya qusana nênûka jî heye. Mîsal yanî ya hemû tişt di îslamiyetê de adab û terbiyeke wê heye. Vêca yek jî adab û terbiya Dana fitrê, xêra, zekatê ev a. Xwedê Teala me şiyar dikî. Ya eyyuhellezîne amenû, Ey ehlê îmanê, ey ew însanê ehlê bîr û bahweriyê ku bîr û bahweriya wî bi Xwedê heye. La tubtîlû sedaqatîkum bil mennî wel ezza, Xêr û xêratê xwe bi daneruwê û bi izyetê betal nekin. Xêr û xêratê xwe, sedeqê xwe, fitrê xwe, zekatê xwe, îsqatê xwe, xêra wana bi izyetê û bi daneruwê îptal nekin. Xêra wana navêjin bi avê de, li erdê nerijênin. Çilo li erdê nerijênin? Mesela Xwedê Teala hal û mîsalê tênî. Belezîne yunfîqûne malehu rî'a nas. Ew însanê ku malê xwe. Di riya însana de dinefiqênî, didî. Ji camiyê derdikevî ji bo xelk wî bibînin, di meydana camiyê de, di sûka Midyadê de, li wê meydana zîvkera didî. Didî kê ê go cuhtê wî dikin, ê go xizmetê pê dikin, ê go îşê wî bi wa çêdibî. Piştre çi dikî? Em awê golo dikin, La yu'minu billahi we la bil yewmil axirî. Bîr û bahweriya wa bi Xwedê bi roja axretê nîna. Femeseluhu mesela wa weke çi ya? Weka halo dibêjî ayet babî sok ba tozê dirakî û furtune çêdibî ew toz li latekê xwe digirî. Latekê xwe digirî. Pişra bahozeke dî tê, ew bahoz wê tozê jî kê ser wê latê dirakî û dibî. Ser wê latê dirakî û dibî. Yanî ew toz. Li ser latê namênî nikarî xwe bigirî. Îca însanê ku ne ji bo nî Xwedê di riya însana da didin wê dana xwe jî dikine minet didine rûyê însana halê wana weke wê toza ser latê ya. Belê weke toza ser latê ya yanî ba lê dixî û bela dikî. Ba lê dixî û bela dikî. Yanî ê go ne ji bo Xwedê xêra dikî, ne bi a weke me gotî bi adab û bi terbiya îslamiyetiyê didî, ti xêrê ji wê zekatê, ji wî malî nabînî. Nabînî. Ya di dua guhdarên hêja go wa xêr û xêrat kirin musteheqa bipirsin. Musteheq. Pêşî feqîrê xwediyê xwe bipirsin. La pêşî li wa meyzênin. Ehlê we, xwediyê we, cîranê we meyzênin musteheq bin, pêşî bidine wana. Birayê we, biraziyê we, xwarziyê we, zanê cîranê we heqê wa pêşî di stûyê we de heye. Pişranê ê xerîb e. Pişra ê xerîba. Pişra ê xerîba. Ev ê na jî kê zanibin. Tiştekî ku we da jî dikir nekin û poşman jî nebin. Poşman jî nebin. Hedîseke Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam halo dibêjî. Dibe ew însanê ku xêrekê dikî, qencîkê dikî û poşman dibî, poşmaniya xwe tênî zimên, dibe li min biwrin haşa, weke wî kûçikê ku verîşî û li verîşana xwe vegerî. Weke wî haşa li min bibûrin, lêbûrtina xwe dixwazim, weke wî seyê Ku verişî û li verişana xwe vegerî. Belê guhdarê nêja. Adab û terbiya îslamiyetiyê tiştekî gelekî xweş e. Musulmanetî dînê aramiya ye, dînê aşitiyê ye. Musulmanetî Xwedê Teala nazilî ser wecihê erdê kiriye, navê xwe selam lê kiriye. Îslam selam selametê tê hemû. Lewra huzûra kaînatê di emrê Xwedê de ye. Huzûra kaînatê di pêkanîna emrê Xwedê de ye. Li kure dera dinyayê emrê Xwedê, edalet û qencî bê hukûmkirin musulmanetî li wê derê ye. Musulmanetî li wê derê ye. Wilo dibêjin ez nizanim dibê di dinyayê de Devera ku gelekî ehkamê îslamiyetiyê lê tê meşandin Qenada ye. Hukmê wê na, qanûnê wê na hemû weke ê şerîeta Muhemedî ne. Digel ku ne musluman in jî kê, digel ku ne musluman in jî ema exlaqê wa jî wilo ye. Îşte îslamiyetî jî ew e. Tu ji halê Însana fêm bikî, tu xwe nas bikî, tu însana nas bikî, menfaeta te bigihî însana, zerara te negihî însana, tu bişuxulî, şuxulê te ne ji te tenê re bî, her kes ji te feydê bibînî. Xeyru nasi men yenfe'u nasa qencê însanan ew a ku însan menfaetê jê bibînin. Şerru nasi men yedurru nasa pîsê însana ew a ku însan zerarê jê bibînin. Îca guhdarên îca meaş xwe nîna, gelek cara em rojî jî digirin limê jî dikin, em xêr û xêrata jî didin, ema zerara me digihî beşeriyetê, digihî însaniyetê, ha jê me ji feqîra nîna, ha jê me ji birçiya nîna. Yanî di vir de gotinê pêşiya jî hena gelekî di cihê xwe de na. Dibe zikê têr ha ji ê birçî nîna. Zikê têr go îman tê de hebî ha ji zikê birçî heye. Zikê têr kengî ha ji ê birçî nîna wextê îman tune bî ha jê nîna. Mêrkê momin go zanibî cîranê wî na, mêrkê momin go zanibî cîranê wî na birçîya Nikarî di mala xwe de rehet razî yek jî ji elametê îmanê ev a. Rastî jî merovantî bi xwe jî ev a. Yanî em dêhnê xwe dimeyzênin mesela edebiyatçîkî Rûsya Dostoweskê zengînê Rûsî herî mezin a çi dikî Temamê serweta xwe li feqîr û fuqara bela dikî. Piştra em dênê xwe didinê nivîsana ku wî kiriya û nesîhetê wî, gotinê wî na. Gav bi gav, gav bi gav, gav bi gav bi bal îslamiyetê ve tê. Yanî ew însanetiya wî na wî dikişênî bi bal muslumanetiyê ve. Ew însanê hewqasî zengîn ku malê xwe li temamê feqîra bela dikî, Di garajeke trênê de wefat dike. Zene. Di bin kopriya trênê de li stasyona trênê wefat dike. Yanî stasyona trênê kiribû mal ji xwe re li wir dirabû dirûncî daw dikir. Zene. Yanî Ji ê wilo re tê gotin derwêş, zahid, zekî. Aha zane. Yanî felsefa îslamiyetiyê ev e, felsefa musulmanetiyê ev a. Felsefa musulmanetiyê ev a. Yanî tu xwe nas bikî, tu însana nas bikî, tiştê Xwedê daye te zaniba Ne jêhatîbûna te ya. Zanibe ne ji quweta te ya, ne ji eqlê te ya. Dan bi Xwedê ya, jêhatîbûn bi Xwedê ya, dolemendîtî bi Xwedê ya, feqîrî jî bi Xwedê ya. Feqîrî jî bi Xwedê ya. Mezênin sê tişt hene têra însana nakin. Sê tişt hene têra însanî nakî. Wextê qenaet tune bî, mal têra însanî nakî. Çiqa mal hebî ku qenaet tune bî, mal têra însanî nakî. Wextê ku edeb tune bî, ilim têra însanî nakî. Edeb tune bî, ilim têra însanî nakî. Ilim têra însanî nakî. Eqil Wextê tedbîr tune bî, eql têra însanî nakî. Tedbîr tune bî, eql têra însanî nakî. Tu çiqa bi eqil bî, çiqa eqlê te ji ê Eflatûna jî bêhtir bî, zanê wextê tedbîra te tune bî, eqlê te têra te nakî. Ev êna zaniba. Wextê qenaet tune bî, Qenaet tune bî, malê te çiqa hebî tê bê, tu birçiya, çiqa hebî tu birçiya, newalê te çi zêr bin tu birçiya, zanê dinya hemûya te bî dîsa tu birçiya. Pêşî nefsa xwe terbiye bika bi qenaetê, hirsê, tematiyê, zikreşîtiyê ji dilê xwe bavêje qena tu bibî însan. A got te qenaet ji xwe re çêkir û te bexîltî û hirs Ji xwe re kire tebîetê di rihê xwe de ava kir, ta sikavî te hebî, nanekî te ziwa hebî, tê pê qaneh bî, tê mêzê nîga tî dolemendê dinyayê hemû çikiya, tê têra xwe hemd û şikrê Xwedê kî. Belê. Îlim jî wilo, îlim jî wilo. Mezêna em meyzênin yanî hinek însan esas ez di behsa îlmê de Gelek tiştê ku ez bibêjim hene, gelek tiştê ku ez dibêjim hene. Yanî li gorî exlaq û felsefa îslamiyetiyê yanî îro ser wecê erdê alim tune ne. Em rastî ji hev dû re bêjin. Çiqa alimekî ku tê bê wela ji vîna alimtir meztir nîne tu dimêzenî hevalê fayîzciya û rişwetçiya û diziyaya ji wan re dua dikî pey wa diçî ka ilmê wî hêja yê bû çi. Meqerna ciya komirçiya. Çiqa alimekî yanî belkî ji milyonekê yek ew jî ya kuştiye ya di hepsa de ya di zindana de ya. Ji berê de jî wilo ya. Îmamê Şafî ne ne meqernacî bû, ne komircî bû, di hepsê de wî kuştin. Îmamê Henefî wilo, Ebû Mensûrê Xelacî wilo, zanê ji te re bêjim Ebe Muslimê Xurasanî wilo, zanê Îmamê Malikî, Îmamê Henbelî, zanê ev hemû êgo ne meqernacî bûn, ne komircî bûn, zanê îro jî em meyzênin Alimê me îro jî li vir jî û li Sûrî jî û li temamê alema Îslamê êgo rastî dibêjî ya girtiye ya kuştiye ya jî kê dûvikî pê divekin di nav alemê de di nav civakê de wî rezîl dikin. Wî tenê dihêlin. Wî tenê dihêlin. A. Ji ber wê hawê Em karin yanî alim nemane, rastî jî nemane. Eh nikena tîplemekê ji Îmam Xetîbê didine wana kumkî dine serê xwe ji waweye bûne ulema. Halbikî wellahî nizan erkanê li me jê çi ne. Nizan sinetê li me jê çend in. Erkanê min ji 20 mela pirsiya erkanê li me jê nizan çi ne. Ê ka bû çi heyrik. Wella melayê alima ilm ka ilmê ku ya Nizanê. Edeb nîne, terbiye nîne. Edeb nîne, terbiye nîne. Men la edebe lehu la dîne lehu. Ê edeb û terbiya wî tune bî, dînê wî ne tune ya. Carna em diçine deverna zanê. Ji ber emrê ma, temamê milet ji ber me dirabî, a mela keyekî, a çima qîçî kum li ser a. Lingê xwe tavêyî ser hevdû tenezul nakî, lingê xwe jî ser lingê dî deynî. Kuro law em di emrê kalkê te de ne, eyb e şer e law. Lingê xwe bide hevdû. Lingê xwe bide hevdû. Dev ji ilmê biqere û dev ji hemû tiştî biqere. Zane. Lingê xwe bide hevdû. Hema te kumik da serê xwe û te meaşik stand tu bû tiştik. Wela tu ne ti tiştî. Tu ne ti tiştî. Bi çewalek kumir û bi torbekik bi kumir û bi meqernayê Te wezîfek standiya. Kî zanîbê te çend însan kirine dewrê, tu çûye lingê çend însanî, te şekala çend însana maç kiriya heta te ketiye wê wezîfê. Xwe nas bike, bi edeb be, bi terbiye be. Mezê di vî warî de gotineke Mewlana Celaledînî Romî heye. Yanî rastî jî alim tune ne ema welew jî ku hebin jî mezê dibê cahilekî bi edeb û bi terbiya Baştir e ji alimekî bêedeb û bêterbiya. Ya em diçin cahil in yanî navê wa cahil e ji me çêtir in bi hezar qetî ji ber xatirê mesela îxtiyarê me wa qurr dirabine ser xwe. Ev ê hene di emrê torinê me de ne lingê xwe ser hev dû na ew danaxin. Ka wê kî çi xêrê ji va bînî? Wê ev ê xizmeta îslamê çi kin? Ev ê zanê yanî Ez nizanim yanî zaten mesele ev a. Ji ber ku edalet ser wecihê erdê nemaya, edalet ser wecihê erdê nemaya, ilim jî nemaya. Ji ber ku ilim jî nemaya, edalet nemaya, ilim nemaya, edeb û terbiye jî nemaya, baran jî nema tê. Baran jî nema tê. Xemla azmana heyv û stêrik û roja, xemla erdê Xwedê Teala bi edaletê û baranê û bi ilmê erd xemilandiya. Her sê jî nemana. Îsal pê de duh saetik baran hat. Min saetê meyzan saetik bi. Îsal pê de saetik baran hat. Zanê. Çiyayê me zer in wê roja nam çûn. Va çiyayê Alê Kerco Sêwa dera me dêhnê xwe dayê. Seraser ji Midyadê heb çûn heta Bêcirman. Ta ki geyê şîn me nedît. Di vê demsala ha de ya di meha Adarê de ta ki geyayê şîn nîna. Çima edeb nemaya, edalet nemaya, ilim nemaya, exlaqê alima xera bûya. Exlaqê alima xera bûya. Ji ber wê hawê. Dinya ne xweş bûya. Hinek jî hene dibê em hemû tiştî zanin, ya Rebî tu hefza me bikî ji wa însanê ku hemû tiştî zanin ew jî gelekî tehlîkelî ne. Ê ku hemû tiştî zanin ew jî gelek tehlîkelî ne. Dibê yek 20 roja meşî hate cem Îmamê Şafîî sualek jê kir, got wela ji filan welatî têm 20 roja ez dimeşim ji bo vê sualê. Îmamê Şafî got ez nizanim. Ê got ev 20 roja ez têm 20 roja ez ê vegerim çi roj? Ez ê vegerim ji welat re çi bêjim? Xelkê bê ma tu çû cem Îmamê Şafî ez ê bê a wê bê ma tu ev sual jê kir ez ê bê a wê bê ma çi cewab da te? Got bêja bi Îmamê Şafî gotiya ez nizanim. Îmamê Şafî ha Îmamê Şafî zane. Alimekî wilo got zemanê esrê zemana de weke wî nehatine dinyayê. Îro meyze hema yekî got kum da serê xwe zanê tedî zanê. Got ji bo ulemayê cîhan yaw heddê xwe nas bike birayê min. Edeb û terbiya xwe nas bike. Her kes gere xwe nas bikî. Her kes gere xwe nas bikî. Belê guhdarên hêja mijara me li ser xêr û xêrata bû. Hebikî ti bikî nekî carna em wilo em bela dikin. Ah we xêrin kirin, we xêratin kirin, adab û terbiya xêr û xêrata zanibin. Yek ji edeb û terbiya xêr û xêrata ev a, ê got te qencî pê kir, te zekat dayê, te fitre dayê, te xêr lê kir, nedero, nedero. Yanî dana xêrê şikere ne guneh a. Xwedê Teala dibêjî şikere jî bidiyê qenca û tu bi dizî jî bidiyê qenca. Sûretê Kehf de dibêjî zanî dixwazî bi dizî bidiyê pişkere bidiyê ema tu dizî jî bidiyê pişkere jî bidiyê wî bi wê danê neêşêna. Ne derû li hember wê ne xizmetê pê neka dibî gorokê nabeyna te wî nexweş bibî Nebêje law filan rojê min hefqa pere dane te, min zekata xwe da te, min fitra xwe da te, evî tiştî nede rû got te da rû çû amiletun nasibetun wellahî xêra te hemû bavê te çû. Xêra te hemû bavê te çû. Dîsa ez tên me bîra wa go wa dana fitr û zekatê Bi dizî bî bi şikere bî ferq nake. Heta hinek alim halo dibêjin dibe şikere bikin ji bo bibî teşwîq. Şikere bidin ji bo bibî teşwîq xelk we bibînin ê dora we jî bielimin dandê. Ji xwe mutleq kitêb dibêjî danê li cem zarokê xwe bidin. Ji bo nî ku zarokê we jî bielimin. Zanibin zekat heye, zanibin fitra heye, zanibin zekat heye, zanibin fitra heye. Mesela li cem we rojî bigirin, li malê li mêj bikin, bera ew zarokê biçûk we bibînin ku hûn li mêj dikin, li ca herin camiyê jî mesela Ferza li camiyê bikin, sinetê xwe li malê bikin. Ji bo ew zarokê biçûk we bibînin, ew jî bielmêna, bielmina li mêjê. Ev vî hawî mezin çi gotina mal mektebe ya. Bi vî hawî mal dibî mekteba. Mal dibî mekteba. Belê guhdarên hêja, dîsa ez bêjim xêr û bereketa Remezanê hemû li ser we bî, li ser ehlê we mala we bî. Ji niha de Xweda Eze we Cela rojî li mêjê we, tesbîhê we, tekbîrê we, tehlîlê we, duayê we û terawîhê we û rojiya fitrê we, zekata we qat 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 qebûl bikî înşellah. Ez jî ji vî feqîre hêviya dua ji we dikim, we dua kir vî feqîrî jî bêne bîra xwe. Ezîzê bêçar, feqîr û jar. Çavê we teva diramîsim ê vî kêm ji we heye parve bikin û di youtubê de jî qenala min bişopênin. Navê qenala min youtubê Seydayê Mele Ebdulezîz. Binivîsin wê derkevin. Bi xatirê we.